Çavê hawlatiyên Herêma Kurdistanê û bajarê Dihokê jî di ev sala de li hatina baranan bû. Di van du rojan de baraneka baş li dîv gotina şarezayên keşnasiyê bariye ku bûye cihê dilxweşkirinê bo hawlatiyan jî. Berêz War Şewket şareza di biyavê keşnasiyê de digel me de ye. Berêz te bo me daba diyar kirin di ev sala de û bi taybetî jî di van du rojan de rêja baranbarînê çend bûye li senterê bajarê Dihokê? Belê, sebaret çendatiya baranbarînê mawê derbasbûyî de ev sala weko nexşe û datayê di berdest dilxweşker in. Ji hindê ku ev çend rojeke herêma me ketiye di bin fişara du nizme palapestoya ew jî ya derya navarast û herwesa derya sor. Çendatiya baranbarînê mayê 24 demjimêrê derbasbûyî senterê parêzgeha Duhokê 23 milîmîm baranê dibarîn. Herwesa sercemê giştî ye ev sale li senterê parêzgeha Duhokê 120 milîmayê derbas bûy. Berawir digel wê sala par ta vî demî 27 milîm yê dibarîn. Anku cêwaziya ev sala digel par nêzîkê 94 milîmê baranê zêdetir ev saleyê dibarîn. Berêz ev baranê tên ku wek em bêjînê baranên pêz in. Ax an erd mifay jê dibînîtin ku ev barane biçine di nav erdî de û bijîn cotyar bi taybetî mifay jê bibînin. Belê, ji ber ku guherînê rewşa seqayê li ser astê cîhanê zor in, ji hindê baranê di niha de wekiya pêşiya çend salan nînin. Anku niha de baran di demekê kurt de rêjeka zor dihin. Ev ê bîte egerê bilindbûna astê avê li çend devera Taybet wa deverê nizm. Li serarê vê çendê jî baran geleka bi mifa ye, taybet bi bendava û bi erdî. Li ev e vê mewca hatî elhemdulillah ku baran gelek bi şêwekê berdewam ya barî û anehiya Xwedê jî lê ya berdewam bît ev rûke û sibayê. Di van du rojan de rêja baranbarînê çend bûye? Belê, di van her du rojan de zêdetir ji 50 mîlîmetr baranê senterê parêzgeha Duhokê dibarîn.